Bi navê Xwedayê mezin û dilovan em bi xêrhatina we tev dekatin. Xwişk û birayên hêja, mêvan û qedir giran, dezgehên hikûmî, rêveber û polîs û asayîş, hemû hogir û hevalên me tev de bi xêr hatin. Bi rastî îro Destpêka heyva Adarê ya em dest pê dikin bi rojeke xemgîn, roja welerkirina serkirdeyek bavê neteweyê Kurd Nemir Mala Mustafa Barzanî. Rasta ew cestê xwe û laşê xwe de ne nav me de ye. Lê bi rihê xwe, bi fikirê xwe, bi vê rêbaza ha me divejînê, rihekî dê me gom herdemî em sax bin. Me ev rêbaz hêştiye gom herdemî karê xwe de, xebata xwe de berdewam bin. Ev rêbaza ha me fêr kiriye. Ku em sebr û tehemulê de em bikin heta bigihîne qonaxên herî baş bo miletê xwe. Bi rastî eger em behsa Barzanî bikin ne qelem û ne defter jê têrê dikin ku em behsê bikin. Lê du tişt hene ez ê ji we re li me xuya kirin. Yek ji wan e îrade ye. Berzaniyê nemir ku ew îradeya bi hêz bû ku sebr û tehemulê dikir, canfîdaya xwe bû bo miletê xwe. Yek ji wa îradeya hay perî perî biçûk ku her nexweşiyeke biçûk em nikare tehemul kirin. Berzaniyê nemir di wextê nexweşiyê de taliya emrê xwe de Wexta li Washington bû, dixtoran gelkî mêr mana Hecî May ku çendî eva bi sebr û tehemulî vê nexweşiyê kiribû û nexweşiyeke pir kevn bû. Ew tehemula hejî kiribû ji ber xebata xwe li Herêma Kurdistanê de nerawestî. Ya ji vê gotinê de gelek nemûneyên hene ger behsê bikin. Lê nemûneyeke pir mezin Got me dikişênê ku piştî ketina Komara Kurdistanê li Mehabadê, Berzaniyê Nemir li gel 500 hevalên xwe ji Mehabadê derbasê derbasê Kurdistanê Herêma Kurdistanê bûn û ji wê rê berê xwe dan heta gihana Yekîtiya Sovyet. Got biramberî Beramberên leşkerên Iraqî û Tirkî û Îranî bû de heta derbas bû de û ew zehmetiya hetê heta gihate Rûsya bo cemê Aras derbas kir. Bi zarok û mezina, bi pîr û xorta, bi jina ev hemî bi xwe re bûn wê zehmetiyê re derbas kir. Bo ne bi wê îrada hay quwet bana bi hêz bana Nikarîbû timam pê de ji Mehabatê û derbasî ava Aras pê de biherê Rûsyayê. Ew sebr û tehemula ha jî me fêr tê de ku em jî karibin sebr û tehemulê de fêr bikin di her astengiyê de ku li pêşiya me tê xwe. Ya dî jî ku fikrekî şamil bû. Bi dirêke yek şamil bû bo Kurd Kurdistanê. Ku xebata wî na ne tenya bo gundê Barzan bû, ne tenya bo Herêma Kurdistan bû li Başûr, parça Başûr. Belê xebata wî na bo Kurdên her çarparê Kurdistanê, li her Kurdek li her deverekê de bû. Ew jî tê xuyagen belgeyên mêjûyî de di dîrokê de hatine ku wexta Komara Mahabatê de amade bû ku li wêrê de, Bibête serokê erkan û di xizmeta serokatiya komarê de Qazî Mihemed de xizmetê bike de û berevaniyê li jê re bike. Li Bakurê Kurdistanê de amade bû digel birayê xwe herê herîkariya Şêx Seîd Şoreşa wî de jî biraberî Tirka. Îro jî Serok Barzanî li ser vê rêbazê de ew kar û xebatê kir. Ji Kurdê me. Kurdistana Sûriyê de yek ji wana ku amade bû di wê zehmetiya ew zehmetiya ku şerê wan dijî hindek dirinde DAIŞ di wê zehmetiya we de bû hîn beramberî xwe xilas nebûne amade bû ku hindek pêşmerge derbasî dirêka Tirkiyê ve di erdên Bakurê Kurdistanê de herê berevaniyê ji Kobanê re bikin. Ev bû ew rêbazeya bû ku karîbû dixwest xizmetê bike û berdewam bê vî karê hate. Ew serok û raber bû ku di vê zehmetiya hate piştî vê erdhejiya Gul Gul Bakurê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî li Efrînê û Çindirêsê ku amade bû ew astengiyê ku hatin kirin de jî ku dezgeha xêrxwazî derbasî Rojavayê Kurdistanê nebe Efrîn nebe de ew bi hekîmane bi siyasetê hekîmaneyê cenabê serok de ku hişt ku ew dezgeh bi herê wir de bi herîkar bê miletê me li wê derê.